Serokê Herêma Kurdistanê û Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê pêşwazî li şandeke Amerîkî pile bilind kirin û tekezî li ser pêwîstiya berdewamiya danûstandinên di navbera her du aliyên Kurdî de li Rojavayê Kurdistanê kir. Doh Serokê Herêma Kurdistanê Nîçîrvan Barzanî pêşwazî li cîkarê alîkarê Wezîrê Derve yê Amerîka yê Karûbarên Rojhilata Navîn John Hood, herwiha nûnera taybet bi cîgirbûn ya Karûbarên Sûriyê Amy Tronya, Rêvebera Karûbarên Iraq û Sûriyê di Encûmena Ewlehiya ya Navnetewî de Zehra Bîl kir. Di vê derbarê de Serokatiya Herêma Kurdistanê daxuyaniyek belav kir, tê de hat ku di civînê de behsa tevger û metirsiyên rêxistina DAIŞ'a terorîst li Iraq û Sûriyê kir. Her wiha rewşa Sûriye û Iraqê û giringiya danûstandinên kurdî-kurdî li Rojavayê Kurdistanê kirin da ku bikarin kêşeyên xwe çareser bikin, bigihêjin rêkeftinekê. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî jî pêşwazî li heman şandê kir, di civînê de behsa pêşhateyên rewşa Sûriye û Iraqê kirin, ronahî xistin li ser giringiya danûstandinên di navbera her du aliyên kurdî de ji bo bihêzkirina azadiya karê siyasî û dabeşkirina desthilatê û piralîbûnê.